silav ji bo dayik û xwehk û bavên şehîdê şehîdê xiyanetê şehîdê ku bi xiyanetê hatine kuştin. Rêz û silav bo ji pêşmergê Şengerê şer da. Rêz û silav bo serekê netewî. Em dibêjin beryarekê em digihêne serokê xwe yî netewî. Serok Mesûdê Berzanî te got ez ez şermezarê miletê xwe ma. Ew wextê gota ew gotina ha got em dixwazin ji te mazat şermezarê wî miletî. Ew milet dibêje serok bê serok jiyan nabe. Serok ew serokê vî miletî ya. Serok ew e yê ku bigihê vî miletê ha bigihêne emanetê û bigihê istiqlalê û bigihê dawiya wêna. Ew serokê ku mezin ku ji bo her çar parçeyê Kurdistanê ku kar dike ew e ê ku em hewara xwe digihênê de. Ew e ku em tev de tên kul û qehr û merezê xwe jê re dibêjin. Ew e miletê ew e bavên vî miletê hana. Ew e bavê vî miletê hana. Kes nîne ji xeywa pê ve. Belê serokê min weke Mehdî Cewahirî gotî, Şabun deaimuhul cemacîmu we demu, tetehetemu dunya we la yetehetemu, we bil Mustefa inwanu nehdeti ummetin yewme texasumi bi ismihi yuqsemu. Belê ev a karê we ya, ev karê netewiyetê ya, ev karê berzaniyetê ya. Lê em ji wan kesan re dibêjin ew kesê ku welatê xwe firotin. La yulamu zi'bu fî idwanihi, la yulamu zi'bu fî idwanihi in yekun ra'i aduwil ghenemî. Ew kesê xiyanet kirin ew in dijminetê miletê Kurd. Dijmin her dijmin e, dijmin her tê naskirin. Lê ew kesê ku dijminayiya miletê Kurd dikin ji Kurd e, ew in xayinê mezin, ew in dijminê mezin, ew rûreş in. Wê her bimênin rûreş. Bijî Kurd, bijî Kurdistan, bijî Serok Berzanî. Berzanî, tu xayînitî û tu xiyanet li tavd û tu beşera nekiriya û tu zilm li mîroke jî nekiriya û tu tiştek ji însaniyetê û ji îhtiramê û ji teqdîrê pê ve ji şaba xwe re û xeyrî şaba xwe re jî nekiriya. Ev xayîntiya golê bûyî destê Amerîka weyranê tê heye. Destê Hizba Yekîtî tê heye, destê necis û ne'letiya tê heye. Lê heyf li Amerîka bila şerm bike ku ku xiyanet li Berzaniyê Nemir kir heta îro li Mesûd jî kir. Bila îro şerm bike Amerîka ku pişta Kurda berda û bi terorîsta Îranê girtiya. Bila îro Amerîka şerm bike. Yekî weke şeytanê birih girt got ne'let lê bibarî. Bila îro heyf û miqabil mala Talebanî got roja roj Berzanî re xayîn bû îro Mesûdê Berzanî xayîn bû. Heyf û miqabila biratiyê Kurdîtiyê. Heyf û miqabila rêza Berzaniyê got îro xiyanet lê kirin. Heyf û miqabila got îro dewlet ji Kurda re çêkir. Mesûdê Berzanî hê xaniyê wî weke yê berê ya. Hê xaniyê wî weke îro yê yekî laca a. Heyf û mixabina wî goyro 4 milyon Kurd erda Kurdistanê de na. Heyf û mixabina wî goyro laceyê Iraqê xwe dike. Bila Ebadî go îro jina Ebadî birin. Go jinê we hemû îxtîsab kirin. Go Mûsil hemû standin. Go îro 2 milyon şaba wî Mesûdê Berzanî xwe dike. Bila Ebadî şerm bike. Go îro Îranê Amerîka xwe da pişta wî. Go îro Tirke cendirmê Tirka xwe dane piştayî. Bila şerm ke mala Berzanî nakevin û bila cemîê Kurda îro rabin. Îro roj roja şeref û namûsê ya. Îro roj roja îhtiram û teqdîrê ya. Îro yê pey Mesûdê Berzanî nerabê namûsa wî nîne ebeden. Ebeden bila ez nebê xwe namûs û şeref in. Bila îro rabê. Îro roja namûsê ya. Îro roja şerefê ya. Xwedê em dinyayê tev de bigerin. Em kolanê dinyayê bigerin. Em kolanê Ewropa bigerin. Em li her derî bigerin heta em nebê Berzanî ne kes me nas nake. Bila qet zanibin. Îro roj roja namûsê sifra we li erdê Mesûd vegerênin. Zilamê bi namûs û bi şeref îro Berzanî vegerêne ser menseba wî, ser kursiyê wî. Em ricayê ji te dikin. Tu lacê xwe ne vegerêne û pişta xwe nedê laca. Wextê pişta xwe bidê me bên hidûdê cendirmê Tirkan bila me bikujin. Çêtir e ku em ber Îraniya de bin. Çêtir e ku em ber Şîiya necis de bin. Pîl xayîntiya we bê. Îro jî xiyanet me kirin Kerkûk firotin. Îro jî namûsa Kurdan firotin. Îro nexwin xwarinê nexwin û nerazin û nerûnin. Û heznê bikişên û heta bi serokê Kurda vegirîn û bijî Kurdistan û bijî Mesûdê Berzanî û aş Berzanî û aş Berzanî piştî Berzanî min ne tiştek in piştî Berzanî me Kurdistan navê me ti reîs navin me ti rêber navin Xwedê got ne vegirê me Kurdistan navê Xwedê got ne vegirê me bine cihû me Kurdistan navê û bijî Kurdistan bijî ji we tev di re. Barzanî tu zanî te daya dilê min agir û lehce û dixanî Ez sûn dixwim der bike bi wî ezdayê diloban di rojê de der bike dengê te nayê miletê Kurd geş nabe ew bax û sorgulê dilê min Eya Seyda tu zanî te daya dilê men agir û lehce û dixanî te hildaya ser milê Kurd barekî pir giranî barê min her çar perçê Kurdistanî. Diltaca serê Berzanî bine rokê ji asînê heta tîni xwar. Tu lawirê çavê Berzanî bine nala agirê Zerdeşt û Bindeşt. Tu bine tu bi derdê dilê Kurda giş a zanî. Bi rastî em dixwazin bêjin ji dinyayê hemî kesî ino yekî wekî Serok Barzanî nîne û em hemî me îro xwe da ev xwepêşandana hinê daye. Em piştgîriyê ji Serok Barzanî re dikin, em dibêjin tu serokê me yî, tu rêberê me yî, tu leheng û têkoşerê me yî. Me hilbesteka min jî hest dixwazim vê hilbestê bêjim. Bi serokatiya te gemiya me berdewam e, rêbaz û şêweyên şêrîn li cîhanê nimûna me, tu wî rengê şehristanê û ji bo Kurda bawername, Serokê min diyalog û lêborîn û derencame hizr û bîrê netewiye û mafê rewa dasnama me nexşe rêya dîroka nû afsan û dîrok û xame endezyarê yekîtiya Kurd tu wî rêzbenda mala me aştî û azadî û demokratî bengeha me Barzan dîroka pîroz e bo cîhanê xweş peyam e bila cîhan tev zanibê Bila dinya tev zanibê Mesûd tu yî serokê me. Bi dil û can bi te re ne. Hêvî û umît û axa me. Heftî salî berevanî bervedêrî bo ala me. Qehremanî têkoşerî serok tu yî baweriya me. Tu kehniya rastiyê yî ji derawê Barzana me. Spî rojî tu hebûnî serxwebûnî ayinda me tu xetîra azadiyê çarenvîs û elenda me nema Saykis û Cezair her bilinde rêbaza me gorankariyê mezin dibin li rojhilat herêma me li Keremlên koçka spî tu wî zimanê pirsa me li Ewropa û li kendavê pasevanî bo kêşa me Te deng veda li cîhanê aştiya karnama me şayistê dewleta kurdî Serok Mesûd kilîta me bo Kurdistan tu serokî Barzane her sîbera me Barzane her sîbera me Bijî Serok Barzanî Bijî Serok Bijî Barzanî.